Ev dem û hemû demên we xweş be, temaşevanê Rojava TV, em îro disa bi xelekeke nû ji bernameya Rûniyar pêşberî we ne. Belê temaşevanê me, xeleka me ya îro mijarekî gelekî girîng û bi wate ye. Mijara xeleka me we îro derbarê sîstema Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejîk ya li seranserî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye avakirin. Gelo armanca avakirina vê akademiyê çi ye? Heta niha çi beşên lêkolînê di van akademiyan de tê dayîn? Di heman demê de şert û mercên wê li pêşberî her kesekî ku bixwaze tevlî vê akademiyê bibe çi ye? Heta niha çi lêkolîn bûne encamê vê akademiya hanê û perwerdeya hanê hatiye derxistin? Em ê van pirsan û hin pirsên din ê bi mêvana xwe ya stûdyoyê re bikin. Mêvana me ya stûdyo mamoste Henan Enize, Rêveberê Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejîk. Tu bi xêr hatî mamoste. Sağ ol, spas dikim. Baş e mamoste, gelekî kêf xweş bûne tu bûyî mêvana xeleka me ye îro. Ji bo ku em temaşevanê xwe re belkî cara yekem be diriya Rojava TV re, diriya bernameyê me re gelek temaşevanê me navê vê akademiyê dibihîsin. Em dixwazin nas bikin gelo armanca avakirina Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejîk berî her tiştî kengî hatiye avakirin? Destpêkê spasiya we dikim ji bo tevlîbûna vê bernameyê û naskirina akademiyê jî ji xwe pir pêwîst rastî ku her kes nas bike ji bo tevlîbûna wê nav bêtir bi coşekî xurtir tevlî bibin. Ji xwe ev akademî ji zû ve em bêjin haziriyê wê nadihat kirin ku bê vekirin lê ji ber rewşên derketin rewşên heyî hinekî dereng ma lê di sala 2022 de Em bêjin biryar hat dayîn ku bê vekirin. Hazirkirinê wê na hatin dayîn, avakirina wê na çeksazkirina cihê ku hatibû diyarkirin hat çeksazkirin. Dewreya yekê a ku me dest pê kir di yekê meha niha 2022 de akademî hat vekirin. Ji xwe hîn hîn û qasî ne amade bû jî lê em spasiya grûpa destpêkê ku tevlî wê akademiyê bûn. Em bêjin heya pênc roja mer bûn alîkar bi amadekirina hundirê akademiyê û pêncê heyvê dest perwerda xwe kirin. Yanî em karin bêjin pêncê meha niha perwerda yekê dest pê kir li Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejî. Baş e mamoste Henan, gelek akademiyên girêdayî Desteya Perwerdê û Fêrkirinê heye. Çi girêdayî em bêjin Desteya Perwerdê li Kantona Cizîrê dibe çi jî rasterast bi Desteya Bakur Rojhilatê Sûriyê ve girêdayî. Yên branşan hene, yên em bêjin îdeolojîk hene. Mesela armanca avakirina vê akademiyê çi bû yanî heta hûn bikaribin vê akademiyê ava bikin? Rastî akademiyê din jî em nikarin mesela mafê wa bixwin ew jî em bêjin avakirine kesayet yanî em bêjin rola wa jî heye li ser mamosteyan. Lê armanc ji avakirina vê akademiyê belkî Bêhtirî mamosteyê me yê kevn zanin jî demê berê Akademiya Mezopotamya hebû pir hevalê me tevlî bûn wê demê jî heye ser sê heyva bûn. Encamê wê perwerda wê demê anaka sêrbê ku hevalê got wê tevlî wa perwerda bûn anaka em bêjin bûne wek kadroyên sîstemê ji kadroyên perwerdê ji desteya perwerdê û fêrkirinê. Armanc jê rastî ev bû em kadroyê xwe yê sîstemê ava bikin. Em bêjin danîna bernameyên perwerdehî, zanistî, xurtkirina asta mamoste, rêveber, kadroyên sîstemê ku her karê ku ji wan bên xwestin karibin em bêjin pêşwazî bikin û karê xwe berdewam bikin. Dibe ku perwerdeyê din di mehek be yan bêjin piranî 45 roj bin bes di vir de sê heyv in. Em heya astekê em dibêjin tevî yanî sê tecrûbê me sê me yanî li gorî tecrûba me ana sê heyv jî hindik in bes ji ber akademiyên din sê heyv hinekî baştir e ku ew ew kesayet xwe nas bikin ke em bêjin kêmasiyê wan di ku de ne di ku de xwe wa kêmasiya derbas bikin heya astekê sê heyv derbas dikin û ji xwe ji war tê xuyakirin jî nû ev sê heyv tenê nebes in piştî ku derkevin berdewamkirina sîstema ku li akademiyê hat hat standin ji wan re derkevin jî wê sîstemê berdewam bikin. Baş e mamoste ev akademiya ku hatiye avakirin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriye yan tenê bi kantona Cizîrê ve girêdayî? Na, ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ye ji xwe dema yanî her em bêjin heme herêmê girêdayî Bakur Rojhilatê Sûrî. Agahî ji war dirin û ji endama ji wê derkê dişînin tevlî akademiyê dikin. Yanî ana te behsê kir ji bo endaman dişînin. Yanî hûn rê li ber her mamostekî vedikin ji bo ku tevlî vê akademiyê bibe yan jî şert û mercê wan hene ku dibe herî kêm mamosteyekî xwedî ked be, tecrûbeyekî wî hebe da ku derbasî vê akademiya hanê bibe. Rastî na, ji xwe te dî akademî nabe mero rê li ber her kesî bigire lê taybetmendiyê vê akademiyê heye. Ji ber ku ê ku kesê ku asta wî na tune bî yan meselen Em bêjin tecrûba wî tune bi dikeve kêmasiyê de û me derbas bû jî rastî. Dema ku tevlî vê akademiyê dibe dikeve kêmasiyê de. Armanca me kes in ku keda wa hebin, mesela em bêjin bingehek wana heye ji perwerdê re. Yanî dema ku em dibêjin asta xwe pêş bixin ne ne tê maneyê no ev kesana bê ast in. Astek wa heye, bingehek wa heye lê hê jî pêşxistin ji wan re divê ku xwe ava bikin. Lewma dema ku kesekî em bêjin bingeha wî heye ya mamosteyê kevin e û kesekî normal nû tê tevlî dibe pir dikeve astengiya di perwerdeyê me de û mir derbas bûye jî. Yanî dibe ku herî kêm kesê tevlî vê akademiyên perwerde û lêkolîn stratejîk bibe xwedî ezmûn be, ezmûnekî wî ye derbarê xebatê perwerdeyê de hebe. Baş e mamoste piranî em hinekî behsa te behsa dirêjî kir û te got sê meh hûn demê dirêj dikin yê lêkolînê. Gelo sîstema perwerdê yan di van sê mehan de hûn didin çawa ye? Ji xwe tê diyarkirin hejmar tê xwestin li gorî haziriyê akademiyê ji herêman tên xwestin. Roja em bêjin vekirina akademiyê tê diyarkirin heval tên tevlî dibin. Li roja ewilî wek em bêjin civînek çê tê çêkirin. Him endam rêveberî xwe bi wa dinaskirin ew jî xwe bi endam jî tên naskirin. Ji bilî wê jî sîstema em bêjin akademiyê ji wan tê diyarkirin. Xwe rêbazê ku li akademiyê em bêjin sîstemek me jêr danî ji wan re tê xwendin. Rojane dersê wa ji saet çi heya saet çi navberê wa kengî ne. Roja înê em bêjin navber e. Piştî ku perwerde rojane carna jê diqede pêwîstiyên wa hebin em derfetê didin wan. Ji vî alî de em war dibin alîkar. Ji xwe rapor ji wan tên xwestin. Rapora destpêka perwerdê heye, rapora nîvê perwerdê heye, ji xwe ya dawî ya platformayê. Di wa rapora jî rehet rehet em ji wan dibêjin tiştê li cem we heye û di raporê xwe dibinivîsînin ji bo em jî wek em komîteya ku ser wê akademiyê tê sekna sekine bibin alîkar. Yanî pirsên me diyar in em ji wan re didin û tiştên ew jî bixwazin zêde bikin binivîsînin. Li gorî raporê wana jî em jî bi war dibin alîkar bê di kur de kêmasî hebe em karibin bi wana re alîkar bin û asta wa jî ji xwe li gorî raporê wa jî tê xuyakirin. Yên di nava dirêjahiya sê mah sê heyvan de sê mehan de hûn sê raporan ji kesê ku tevlî akademiyê dibe. Gelo mamoste ji bo bêtir em zelal bikin yanî rapora yekem ji ya duyemîn çi cudahiya wê heye û ya dawiyê jî yê herduyan cudatir? Ji xwe ya yekem dikar bêjî xwe bêtirî xwe xwe naskirine, xwe nas dikin karê wa çi ye, çi kar kirine, tevlî çend perwerda bûne, meselen ji bo çi yanî ev perwerde hilbijartî û hatiye vê perwerdê çi mebestê wî najêne. Piranî pirsê me girêdayî wê nane. Rapora nîvê perwerdê ji xwe piştî ku endam te dî sê heyvin dirin ma ziyaretê pênc roja û vedigerin rapora ji wa tê xwestin. Ew rapora ya heya çi astê meselen çi encam hatiye girtin di va meselen bêjin nîvê werzê ku çûyê çi encam hatiye girtin û çi kirî meselen heta tê pirsîn meselen çend pirtûk hatine xwendin, çi kar hatiye kirin, çi fêde li wê kiriye di rapora nîvê werzê de kêmasiyê wa di ku dimane. Ya dawî jî ji xwe em bêjin encama wî ew bi xwe encama xwe datîne bi giştî ev perwerde çawa bû, kêmasiyê wî di kur diman, hîn pêwîstiya wî bi çi heye, çi di hundirê xwe de ava kir Di rapora dawî ji xwe bê pîvana a platformê ji xwe re dema ku radibe platformê dixwîne rehet dixwîne û li gorî wî jî hevalê wan a wa dinirxîne. Baş e mamoste eger em bibêjin dewreyên we kesên gelekî bi wate ye, girîng e, şert û mercên wê hene ji bo ku tevlî bibin. Eger em bibêjin Kesekî ku ne ne bi kurdî yanî pêkhatekî ereb be, suryanî be ew jî perwerdeyên wan taybet li akademiyê we hene yan jî hûn hemûyan dikine yek û perwerdeyê didin? Na rastî ji xwe te dî tecrûbeyê me çêbûn me di perwerdeyê kurdî vekirin û yeka pêkhateya ereb anaka plansaziyê me ku em tevlî hev çêkin. Kurd, Ereb, Suryan tevlî hev bin. Ji bo em bêjin ew çawa em aneka wek Rêveberiya Xweser em netewa demokratîk di her karî di komê hev dikin, di perwerda jî rastî me nerî pêwîstî pê heye ku hersê em bêjin netew di nav hev de bin. Ji ber yanî dema ku tu cudahiyê dixê em bêjin her kes li gorî pîvanê xwe li gorî em bêjin rewş yanî xwe cuda dibîne. Ema wextê ku tevlihev bin rehet rehet ji hevdû fêr dibin, ji hevdû fêm û wê wî rihê netewa demokratîk jî hêz dikin. Baş e mamoste ji bilî perwerde hûn lêkolînên gelekî girîng û biwate jî didin pêşberî mamoste û lêkolîn dikin. Em dikarin ji temaşevanê me re bidin naskirin gelo ew lêkolînên hûn di vê armanca vê akademiyê xwe de didin van mamosteyan çi ne? Ji xwe te dî perwerdeya me ji ber ku girêdayî desteya perwerde û fêrkirinê ye, bêtirî xwe lêkolînê me jî girêdayî perwerdê ne. Ji va em bêjin endama tê xwestin mesela em bêjin ser perwerda bedîl hat xwestin. Perwerdeya em bêjin a herêma a em bêjin welatên pêşketî, welatên perwerda wan a pêşketî bi. Çi sûdê jê tê girtin. Li gorî wêna ev endam lêkolîna çê dikin. Ji xwe yanî li gorî dema ku tê dayîn ew qasî têrê nake bes çi mebesta me ji vê ku di hundirê vê perwerdeyê de ew rêveberê ew kesên ku sibe wê têkevin cihê rêveberiyê de fêrî lêkolîna bibin. Fêrî ku ne her tişt hazir ji wan re bên bidin dû tişta û lêkolîn bikin û encama derxînin. Ne tenê meselen Qalibek ji min bê dayîn û ez li gorî wî nabimeşim. Baş e mamse ana te behsê kir lêkolîn gelek heger kesekî bixwaze ji wan kesên ku tevlî akademiyê bûne lêkolînekî guncav yeke baş bi wate derbixîne ti çavkaniyê we hene ku di hundir akademiyê de lê vegerîn yan jî hûn çavkaniyên ji derve îtîmad dikin? Ji xwe te dî pirtûkxane heye di akademiyê de, karin lê vegerin. Wekî din jî sîstema akademiyê te dî me em bêjin teknîk ji wan re hazir kirine lêkolîn bikin. Laptop grûp tên çêkirin û lêkolîna li ser malpera înternetê jî çêdikin. Wilo agahiya kom dikin. Piştre Lêkolînê wana jî radestî tedî komîteya me lêkolîna jî di hundirê akademiyê de heye. Ewana esas karê wana ev e. Radestî wan dibin ki kêmasiyê wa di ku de bin, astê wana çawa bin, wê dem meselen çi fêde ji wa lêkolîna bên kirin em jî cem xwe tomar dikin û ser kar dikin. Yanî hûn dibêjin pirtûk hene û hûn çavkaniyê we jî li ser em bêjin înternetê wan digirine dest. Baş e mamoste heger yek ji wan lêkolînên Te got hûn mijara destnîşan dikin, kesê ku tevlî bû ew ji xwe mijarê hildibijêre yan jî hûn wekî rêveberiya akademiyê hûn dibêjin pêwîst e tu derbarê vê mijarê de ji me re lêkolînekî bi dest bixînî. Ana te dî ji ber ku wek tecrûbe destpêk bû me nîşan dikir. Me meselen me mînak tecrûbeyê dibistanên bedîl Me pêşniyar kirin û grûp wana di nav xwe de çêkirin û ser de lêkolîn kirin. Demên ji xwe demê destpêka perwerdeyê em pêşniyara jî ji kesê ku tevlî perwerdeyê dibin pêşniyarê wana derbarê wilo de derbarê kar û xebatê akademiyê de yan meselen bêjin lêkolîn bin. Tedî her tişt wextê dema ji war tê şêwrovekirin ew jî karin wê demê pêşniyara bikin. Baş e mamoste yanî hûn weke rêveberî di van dewrên destpêkê we diyar dikin ama dewrên vê dawiyê hûn dibêjin her kesek li gorî daxwaza xwe li gorî ku beşê ew tê de kûr e lêkolîn bike. Hîn te dî me wilo nekiriye bes yanî me digot plansaziyê me pêşniyara destpêkê de her kes meselen pêşniyarê xwe de em dinerin kîjan meselen ê goncav bi em karin meselen bidin wa kesa ser lêkolîn bikin di akademiyê de bijî û piştî ku dervî derkevin dervî akademiyê jî ku lêkolîna xwe berdewam bikin û bên radestî akademiyê jî bikin tiştekî pir pîroz e. Baş e eger ev lêkolîn xilas bû mamosteyên ku tevlî van akademiyan bûnî lêkolîna xwe radestî rêveberiyê tenê dikin yan jî komîteyekî wê taybet heye ew lêkolîna hanê dinirxîne kêmasiyên heyî ji Lêkolînerê xwe re dibêje ku ev kêmaniyê te di vê lêkolînê de heye. Ji xwe beriya na jî min got komîteyek me taybet di akademiyê de heye lêkolîna dike, karê wê lêkolîna dike. Em radestî wa dikin û ji xwe dema ku dersê lêkolîna bin jî em ji wê komîteyê re jî dibêjin karin tevlî dersê. hazir bibin dema ku ew hevalana lêkolîna dikin yan lêkolînê xwe pêşkêş dikin ji bo hinekî astê binirxînin û alîkar bin bi war. Baş e mamoste ji bo piranî te got komîtekî taybet ji bo ew lêkolînên ku ji mamoste hatiye xwestin ew ew lêkolîn dikin encamê wê ji wan kesan re dibêjin. Çend komîteyên di hundir van akademiyê we de kar dikin hene hatiye avakirin? Ji xwe komîte te dî bi navê lêkolîna komîteyekê bes beşê wê na hene em bêjin. Meselen heme branşan fîzîkê, kîmîkê, pedagojiyê, erdînîgariyê, bîrkarî heme teqrîben beşê xwe me anîn. Hin beşê me kêm an aneka em hewl didin wa jî dagirin li ser di vê komîteyê de kar dikin. Baş e mamoste şert e her mamosteyek tevlî van akademiyan bibe yan jî Hûn dixwazin tenê armancekî we heye, te got yek ji wan armanca hûn kadroyên sîstema perwerdeya netewa demokratîk ava bikin. Yanî armanca we heye ku hûn hemû mamostan tevlî van akademiyan bikin? Tedî dibe ku meselen wek em bêjin tecrûbeyên ana destpêkê ê em ê herî kevin ê geme got astek wana hebe. Di wê demê de jî ana ket bo wek tecrûbe ji wan kesên nû re jî hatin tevlî bûne. Wek bingehekê demê pêş em rê li ber kesî me got em rê li ber kesî nagirin bes hema bingehek wîna hebe dema ku têkeve dê nekeve astengiya di. Yanî demê pêş de hek yanî me got mebesta akademî aneka destpêkê bi hilbijartin bin kesên ku bên tevlî vê akademiyê bin ne kesên normal bin em bêjin. Demên pêş de ku derfet vebûn em karin her kesî tevlî bikin. Baş e mamoste te got kesên ku tevlî dibin pêwîst e xwedî ezmûnek bin, tecrûbeyek bin, hilbijartin bin. Ew kes kî destnîşan dike hûn yan jî desteya perwerdê yan jî rêveberiya her bajarekî destnîşan dike? Ji xwe te dî sîstema akademiyê ji heme hevserokê desteya re hatiye şîrovekirin û di civîna de jî tê nirxandin ji wa tê xwestin û kesên çawa yanî tevlî vê akademiyê bibin ewana jî bi ji em bêjin hevserokê xwe yê bajara dibêjin li gorî wêna li gorî wêna hilbijartin çêdibe. Ez bibêjim mamoste pirsekê gelek mamoste cana van pirsan dikin ji dixwazim ji te bikim ji ber tu jî rêveberîkî ji wan akademiyan î yên mamoste dibêjin Akademiya te dî akademiyên xweserî yên girêdayî desteya perwerdeyê hene, akademiyên branşan hene, akademiyên em bibêjin ên fikrî hene. Ser de jî ev akademiya ya we ya perwerde û lêkolînên stratejîk hatiye avakirin. Yanî şert e her mamosteyek her van sê akademiyan re derbas bibe yan jî kesekî bixwaze tevlî akademiya we bibe. Lê di xebatê perwerdê de kevn kar kiriye lê neçiye tu perwerde û akademî nedîtine. Dikane rasta rast tevlî akademiya we bibe. Dema ku pîvanên ku ku di wê kesayeta ku me diyar kirine tê de hebin pirsgirêk tune ye yanî. Bes de kesên yanî li gorî meselen bi me re derbas bûye kesên ku berê meselen tevlî perwerda bûne bêjin bêhtir fêde kirin û û em nikarin jî rastî em keda hineka jî binî. Hinek jê cara yekê jî tevlî perwerdê bûn destpêkê astengê kişandin lê em bêjin derbas kirin û xwe em xwe nû kirin. Yanî hebûn kesin hene yên tiştê baş di perwerda me de ew meselen derfetên ku em didin ew raporê ku me xwestin destpêkê belkî yek bêje yanî ev çi rapor in. Ew raporana ya Ew bêjin hestên wî kesê meselen di hundirê xwe de belkî rehet rehet ji her kesî re nebêje binivîsîne. Yanî ez hatime vir. Ê di wir de wextê ku em wek rêveberî wa rapora dixwînin em nas dikin meselen vî kesî perwerde dîtî nedîtî heya çi astê em karin pê re alîkar bin. Bandora rêveberiyê jî heye. Di vir de ew kesayê yanî hemşter got jî kesin tevlî bûn perwerde nedîtibûn ema bi alîkariya rêveberiyê, bi alîkariya hevalên way ê di perwerdê de derbas kirin û bi şêwazekî em bêjin bi awayekî baş jî perwerda xwe qedand. Baş e mamoste, eger piştî sê mehan perwerdeya xwe dibîne, hûn tu bawernameyekî didin wan kesana yan jî tenê cem we de erşîfek, erşîfa wan kesên ku tevlî akademiyê bûne hene? Na bername bername bawername biborîn hene. Ji xwe yanî piştî kedekê sê heyva dema ku ew perwerdekar racin bawernama xwe yanî tiştekî pir xweş e yanî rastî. Çiqas em bêjin belkî hinek bêjin belgeyekê bes dema got racê dê keda te yanî tê xuyakirin û rehetiyek jî çêdibe cem de. Baş e mamoste heger yek di nava sê heyvan de ruxmê ku we gelek caran şaştî û kêmansî wî kesî jê re digotin lê di encamê dawîbûna perwerdeyê ne ne li asta wî nehate xwestin ku li gorî akademiyê bimeşe. Hûn bawernameyê teslîmê wî jî dikin yan hûn wî vedigerînin careke din ê tevlî perwerdeyê bibe? Te dî yên tiştên taybet hene kesê ku bawernama negirin. Yanî hema kesekî hat kedek kir sê heyva ma yanî heq e ino raje bawernamê. Bes tiştên taybet hene ku meselen bêjin nedirê de tiştên pîvanên hene ku ew kesaya pêk neyne bawernamê nagire lê em bêjin Hema ew endam hat tevlî akademiyê bû sê heyva ma kedek kir hêjayê gora ji bawernamê. Em wilo rastî dinirxînin keda hevalê xwe. Baş e, me ji aliyê rêveberî û sîstemê baş hinekî bi temaşevanê xwe re dan astkirin. Gelê ew mamosteyên ku van perwerdê di van akademiyata didin, astên wan î zanabûnê, lêkolînên hene Yan jî hûn kesekî xwedî tecrûbe be hûn tên dibêjin ka were perwerdê bide van kesana. Ji xwe pîvanê me ji ber ku komîsyonê ku tên dayîn astek wa heye yên divê bi akademiyê ne kesin em bêjin normal ya kesekî tecrûba ya wîna hema bê dersekê dagir û bimeşin na. Kesên xwedî tecrûbe ne yanî dersên jê ser pênc roja tên dayîn. Yanî Kesên xwedî tecrûbe ne. Lewma jî rastî em jî em naxwazin barê kesê ku bên tevlî bibin giran bibin, dixwazin kesên ku bingehek wan hebe ji bo fêde bikin ji bo komîsyonên ku tên. Baş e mamoste ji bo bêtir ez dixwazim mijarên ku hûn didin te got hinek mijar hene pênc rojan dirêj dikin sê rojan dikin hûn dikanê misal ew ew Sera navê wan mijaran ji temaşevanê me re bidin. Yanî roja yekem tevlî akademiyê dibin, behsa çi dikin, çi perwerde tê dayîn, di naverokê de çawa ye, di dawiyê de çi bernameyê we yanî bêtir nas bikin. Ji xwe te dî mane akademiyê me got girêdayî perwerdeyê, bêtirî xwe dersê me girêdayî perwerdeyê ne. Dersa meselen destpêka ku vedibin xwenaskirin her kes karê wî na çi ye, çawa meselen Kesayeta xwe dide naskirin. Piştre em bêjin dersa yekem felsefeya perwerdê yanî tê dayîn ser pênc roja. Meselen dîroka Kurdistanê, dîrokê herêma der em bêjin tên dayîn. Dersên dîrokî ne, dersên perwerdê ne, rê û rêbazê rêveberiyê meselen em bêjin dersê girêdayî rêveberiyê, rêveberî çawa be. Dersên lêkolîna tên diyarkirin, ser tên xebitandin. Demên pêş rastî plansaziyê me hene xwendina pirtûka, em bêjin çend roj bên diyarkirin, pirtûk bên xwendin, komkirin, dûrê nîqaş ser wana bên kirin. Ev jî di bernameyê me de hene û yanî bêtirî xwe dersê me jineolojî ye, pir dersên girêdayê perwerdê ne. Yên derbarê perwerde. Mamoste eger kesekî tevlî akademiyê bûye dixwaze lêkolînekê li gorî ku ew dixwaze lêkolîn bike. Hûn heq didinê yan jî hûn ê bibêjin tenê di çarçovaya perwerdê de lazim tu lêkolîn bike? Te dî pîvanê lêkolîna hene dersek ji xwe dersek jî tê dayîn rêbazê lêkolîna yê ew jî dersek ji nav dersê me de ne. Şêwazê çawa lêkolînê xwe çêkin. Li gorî wê nayê. Te dî mana şêwazê lêkolîna pir hene pêş ana bi demên dawê dijî pêş ketin yanî gelek şêwaz hatine lê her kes rehet e çawa çi şêwazê bi kar bîne lê ema li gorî sîstema lêkolîna rast yanî bê dayîn. Ne em bêjin ana te dî piranî çawa dikin lêkolînên xwe. Em bêjin ser malperê înternetê beşek xwendin. Ket serê wana di wê em bêjin kopî bikin û cem xwe qeyd bikin. Ji vir, ji vir, ji vir dibêjin ev lêkolîneke. Ê lêkolîn ne wilo yanî mero kare bike. Lêkolîn pir ew kesê han gerek pir bixwîne. Encama mesela em bêjin ji va mal ev malper xwendin pirtûkê go xwendin encama wê na çi kari mesela ev agahiyên go go xwendî ser malpera ya ji pirtûkê bike tesbîtkirin. Yanî te dî rê û rêbazê wê heye. Ema wela yek rabe bêje ji vir yanî em bêjin her beşekî cihekî bîn bê wela min lêkolînek çêkirî jî ev jî nayê qebûlkirin. Baş e mamoste em bibêjin. Mamosteyekî tevlî akademiyê bû, asta wî tevlîbûnê di nîqaşan de gelek hebû, rola wî jî hebû. Lê lêkolîna ku we jê xwestî ne li gorî ku em bibêjin we xwestiye. Yanî baş nenivîsandî lêkolîna xwe nekiriye. Hûn mecalê didin wî kesekî din yan jî hûn ê yanî hûn dibêjin ev lêkolîna te û xilas bi dawî bû? Na, te dî lêkolîn mişter got jî mebesta me ji dersa lêkolîna ge heval fêrî lêkolîna bibin yanî em bêjin ew eşqa lêkolînê ye. Carna jî li ba me gotinek tê gotin yanî em ti carî nefikirin bê ew gotina ya çi ye. Yanî em nafikirin lêkolîn bikin. Fe mebesta me ji va endama ev e ne nirxandina wa li gorî lêkolînê wan a na. Piştî ku derdikevin ma yanî lêkolîner ne di sê heyva de tê dikare asta wî na bide xuyakirin. Lêkolîner xwendinek pir jêr divê, em bêjin ast yanî rehetiyek jêr divê, yanî di sê heyva de û di demekê kurd yanî kengî karin meselen ewana meselen bêjin dersê wana heya nîronin demek demek diyar ji wana re gelê kolînê kar têk bikin yanî di va sê heyva ji bo çi carna jê ez bêjim pêşniyarên me hene carna jê sê heyv jî hindik in. Îca di sê heyva di tira bi asta hevalekî bide yanî em bêjin lêkolînekê diyar bike na. Yanî hûn dibêjin kesê ku tevlî dibe ji roja yekê heta roja dawiyê wek ezmûn e jê re, perwerde ye jê re. Ne tenê em bibêjin ew lêkolîna dawiyê nirxandina wî mamostetiyê rave dike. Na, na. Ji roja destpêkê me got him aliyê jiyanî Him aliyê zanistî, aliyê tevlîbûnê, aliyê em bêjin sekin her tişt dibe ezmûn jêr. Baş e mamoste, ji bilî akademî yên di hundir akademiyê de herêma me deverên dîrokî tê de hene, pêwîstiya wan bi lêkolînekî rasterast heye. Hûn dizanin jî ku rejîma Sûriyê û çi rejîmên desthilatdar dîroka herêma me guhertiye. Çi em bibêjin herêmên kurdî dibin deverên ku weke Em bibêjin şaristanî lê hatiye avakirin. Hûn zanin Girê Moza heye, berî Serêkanî dagir bibe ji xwe Til Helef heye. Ev deverên ku pêwîstiya wan bi lêkolînekî nû heye. Hûn mamoste ango xwendekarên ku tevlî vê akademiyê we dibe, hûn ji derveyî akademiyê berî wan didin cîkî ku lêkolînakî rast li derbarê van cihê şînwaran de çêbikin. Rastî ev jî te dê di bernameyê me de heye. Yanî em hevala derdixin em bêjin cihê dîrokî ku karibin bibînin him lêkolîn bikin him mesen risma bikişînin. Lê rastî mixabin di perwerdeyên ku me vekirin rewş di wê demê de ne baş bû, derfetê me tune bû. Yanî me heziriyê xwe kirin jî lê derfetê me tune bû em wana derxînin. Rewşa ewlehî ne zêde bû. Ema di pîvanê me de ge em yanî yek esasî ne ji pîvanê me ku em em bêjin ev endamên ku tevlî va eke perwerda dibin çi cihên dîrokî nêz yanî em em karibin destê me bigeyî em va hevala serdan bikin em ji vî alî re vekirîn. Baş e mamoste akademî ji navê wê sîstema perwerdeyê ku tê dayîn nirx e bi wate ye. Eger yekî bixwaze meselen piştî temaşevanê me li me guhdar dikin, temaşe dikin, bixwaze berê xwe bide akademîkî we yanî ev Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejîk hûn rê didin wan yan jî dibe hesren ango şert e ku endamê Desteya Perwerde û Fêrkirinê be? Rastî te dî piştî hinekî ev akademî deng da pir axivîn bi me re xwestin tevlî bibin. Lê rastî te dî girêdayî Em bêjin me got mebesta me jê avakirina kadroyên sîstemê, sîstema perwerdê. Yanî em bêjin kesên normal akademiyên civaka demokratîk hene ew jî di astekê baş de di vî alî de kar kirin. Kesên din karin tevlî wana bibin. Bes ê me di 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 çarçoveya desteya perwerde û fêrkirinê. Yanî yek pêwîst e ku endamê desteya perwerdeyê mamoste be yanî armanc. Mamoste hûn rasterast biryarên xwe meselen dan û stendinên xwe têkiliyên xwe bi desteya perwerdeya Cizîrê ve girêdayî yan jî hûn rasterast bi Bakur Rojhilatê Sûriyê ve girêdayî ne? Na girêdayî Bakur Rojhilatê Sûriyê ne. Ji xwe tu dî me got jî akademî ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Tensîqa me karibê jî meselen akademî wek xweseriya wê jî heye û him jî girêdana wê na bi bi Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Endamek tevlî akademiyê bû û. Yanî 100% na yanî em çiwa tiştekî 100% dünyayê de tune ye. Eger tevlî bû lêkolîna wî kêmanî wî di perwerdeyê de hebûn. Hûn tekmîla vî kesî didin belkî ew taybetmendiyê akademiya te jî be lê em dixwazin nas bikin yanî hûn ji desteya perwerdeyê re dibêjin mesela ev kes girêdayî we ye kêmansî wî yek di dosyê were ye yan jî hûn ji wî kesî re dibêjin. Ji xwe tiştê baş di akademiyê de em rasterast ji wî kesî re dibêjin. Yanî me got nîqaşê me yê ferdî jî hene ji bilî nîqaşatê me yê civîn û sîstemê perwerdeyê akademiyê çawa ye, nîqaşê me yê ê takekesî jî bi wa endama re heye ke kêmasiyê wan a dema ku derdikevin rastî yekser ser tê sekinandin rû bi rû derbas kirin. Ti pirsgirêk tune ye ema ku derbas nekirin şêwazê gihandina me jî ji wan kêmasiyan ne bi rengekî şikenandin bi rengekî ku ew deste jî ya meselen ew rêveberiya bajar jî bi wî kesî re di wî alî de alîkar bin. Yanî dema ku tu kesekî tîne tevlî akademiyê dike mebesta te avakirina wî ne neşikenandina wî kesî ye. Lewma yanî dibe ku sê heyvê înan biqedin jî hîn jî hîn kêmasiyê xwe derbas nekirin tevî hişyarî, tevî rûniştinên pêr lê dema ku nirxandin digihê desteya wî na bi awayê ke ew jî berdewam bikin yanî sîstema ku me dayê dê him nîqaşên çêdibin û di vî alî de hûn karin bi vî kesî re alîkar bin wê baş bi. Û wilo çêbûyî jî hatine yanî alîkar tevî kêmasiyê wan a bi war bûne alîkar ji bo şikenandin çêne. Başa mamoste ew mamosteyên ku di nava sê heyvan de ew bi xwe jî perwerdê didin yanî di nava ew grûpa ku hatîn tevlî akademiyê bûne belkî em bêjin heyva destpêkê danasîn û xebat xebatek be lêkolînek wane dayîn be lê piştî wê ew bi xwe hemû kesên ku hatine dersan didin perwerdeyê. Mes min îro lêkolînek derbarê sîstema perwerdê em bibêjin li Sûriyê û hev hev yanî em bêjin Me bi wê û bi sîstema perwerdeyê ya Rojava hinekî lêkolîn me dayê destpêkirine. Eger min encam derxistî ew kesê hanê bi xwe yanî lêkolîna xwe dide hevalên xwe yan tenê radestê îdarê dike û xilas dibe? Na, te dî me got werzê yekê ji perwerdê ew dersa distên werzê diduwa ew lêkolînê ku ser kar kirinê jî ew pêşkêş dikin. Pêşiya hevalê xwe didin. Ew didin û hevalê wa jî wa dinirxînin him rêveberî jî him hevalê wana jî. Yanî kêmasiyên hebin jî wek rêveberî bi war dibin alîkar yanî bi tensîqê yan ji bo nebe şikenandin ji ber ku wek berî aneka me got sê heyv û di wê dema kurt yanî em nikarin encamekî spor derxînin. Her her sê heyvên ku hûn didin mamoste girtiye yan navaroka em bêjin hinekî navbertê de heye ew kesên ku hatine dikarin biçin cihekê xwe ya mala xwe deverekê. Te dî perwerde em dibêjin girtiye lê sê te dî piştî bihûrînin rehetî me dayî endama bi di nîqaşê dema ku me nîqaş bona dikirî ji ber ku sê heyv pir dirêj in ew însan kesê ku tevlî dibe dibe ku neke asteng dibe ku pêwîstiya wî na bi bi karekî hebe ya meselen textorek be tiştek be jî dema ku perwerde xelas bi roja rojane dikare derkevin bi alîkariya rêveberiyê wekî din jî di di her 45 roja 45 roj diqedin diçin malê navbera wan a pênc roj in piştre vedigerin. Yanî heya astekê rehetiyek di perwerdê de heye yanî ne ew em bêjin em pir asê dikin yanî nabe ji binî de derkeve nabe. Rojê îna derfetê serdanê heye meselen serdanê wan hebin. Kesên hebûn meselen rewşên taybet bar derbas bûn me derfet dan wan a ziyaret bikin. Meselen em karin bêjin halak eza çêbû rastî me got belkî ew endam venegere jî. Lê hingî meselen bêjin bi perwerda xwe hat girêdayî heftiya wî qediya li perwerda xwe vegeriya. Yanî tiştên wilo em derfetê din nehişkin tê de. Baş e mamoste Akademiya wan li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ye wateyekê wê heye, girîngiyekê wê heye. Heta niha wekî akademî te got ji 2022 dan de hatiye avakirine. Heta niha ti têkiliyên we ji birî desteya perwerdeyê re kes xwestine bên akademiyê binerin, destekê bidin. Ser asta herêmî jî dibe û li ser asta navdewletî dibe. Rastî ser asta herêmî yanî pir em bêjin karin. Zanyar û dextor in ku bi navê Akademiya Hesiyan xwestin yanî em bêjin ji me xwestin ku çi alîkarî bê xwestin em karin bo re alîkar bin. Ji bilî wêna meselên hin mamosteyên Zanîngeha Rojava ew jî rastî xwestin ku bi ji alî lêkolîna ji alî pêşketina akademiyê çi bê xwestin em bi me re bibin alîkar. Ji xwe te dî aneka li gorî rewşê em bilen bê rewş çawa ye meselen planên me jî hene ka yanî ji bo pêşxistina vê akademî sîstema wê na. Yanî wek tecrûbe em bêjin nû dest pê kir tevî ku şert û mercên gotêr derbas bû pir zehmet bûn lê me sê perwerdê xwe qedandin astekê baş di perwerdê nû de yanî fikrê me ser tiştên nû hene em bêtir ser bên sekinandin. Yek ji wana jî tevî te destpêkê pirsî jî meselê pir zimanî di eynî perwerdê de alîkariya mesela em bêjin cîhazên tercûmeyê em bînin da ku her kes ew perwerda tê dayîn têk têk bigihêje. Ji ber ku mesela û tevî wilo jî perwerdê ku me dan nimûne cem me hebûn pêkhateya erebî ku ji ber ku zimanê kurdî zanîbûn tevlî bûn. Tevlî ê pêkhateya ereb tevlî a kurdî bûn, pêkhateya kurdî tevlî a ereb bûn. Yanî mer derbas bû. Me nerî ku çiqasî pirtir tevlî bibin wê hîn xweştir bi. Demê pêş plansaziyê me ev. Baş e mamoste, mamosteyên ku tevlî dibin mamosteyek be, rêveberiyê be, piştî ku perwerda xwe xilas dike, bawernama xwe jî distîne, em bibêjin encamê wî jî baş dihatiye derxistin. Ev kes peywira wî çi ye? Yanî piştî ku derdikeve dîsa nefsa karî xwe vedigere yan jî hûn peywirekî din ê karekî din ê dixin pêşiya wî kesan? Ême te dî wek akademî ev ne erkê me yê rastî. Erkê me ku ew kesaya perwerda xwe biqedîne, bawernama xwe bigire, yanî wek em bêjin ew kesaya li gel me hat naskirin, nirxandinek wîna hebe em karin bi rêveberiya wîna re parve bikin. Ema ev guhertina peywerî wana ya li cihê xwe bîn ya berdewam bikin girêdayî destê yê wana ne. Lê hûn pêşniyar dikin mesela ev kes ji bo vî karî guncav e? A rastî eva ya li cem e yanî pêşniyarê me hene derheqê hin hevalan dikarin meselen perwerda çûyî meselen hevalek di alî teknîkê de pir jêhatî bû meselen tu diya neke mekteba reqemî cem e çêbûyî me pêşniyar kir ku ev heval meselen tê dikar bike hevalên meselen di astê ne rêveber bûn yanî karîbûn di astê rêveberiyê de karên baş bikin hatin pêşniyarkirin yanî pêşniyar dibin cem me bes ino em tekez em ferzê wana çêkin ne ji cem me yî. Baş e mamoste Akademiya Lêkolîn û Stratejîk ya we heta niha di nava du salan de sê sal jî tu berhemên we hene berhemên me bibêjin lê vegerek bin pirtûkek bin ya we bi xwe çêkirê lêkolînek derbarê mijarekî de derbarê sîstema perwerdeyê dibe we çêkiriye ji bo ku xelk lê vegere bixwîne. Te dî bi lêkolîn ji xwe komîta lêkolîna berî akademiyê ve bijî hebû hin kar û xebatên kiribûn radestî desteya perwerdê kiribûn ser encamê wêna lê hîn rastî em bêjin ino te dî demên pêş di plansaziyê me hebûn em kovarekê çêkin him tiştên ku tên lêkolînkirin him karê ku li akademiyê tê kirin pê em pê pê re derxînin. Hîn ez te yanî wek pirtûk çênebûn bes lêkolîn û lêkolînên girêdayî perwerdê û em bêjin ji hêla em bêjin bernameyên pêşxistina xwendekara, pêşxistina mamosta, sîstema nirxandinê, em bêjin karname ev tiştê hanê giş li komîteya me çêbûne û radestî desteyê bûne û desteyê din ser vî esasî kar dikin. Komîteyê perwerdeyên ê herêma jî bi komîteya me ve meselen têkildar in. Çi tê xwestin meselen bêjin hat xwestin meselen vîdeoyekê şîrovekirina sîstema nirxandinê çawa ye ji bo mamoste çawa xwendekarê xwe binirxînin yanî çi tê xwestin ji akademiyê alîkar in. Him ji aliyekî din wî jî bi aliyê minhaca ve him nirxandina pirtûkên minhaca, sererastkirina pirtûkan, wergerandina hin pirtûkan yanî kar û xebatê wana tê kirin. Bes em bêjin pirtûkek hatî derxistin nayên ser asta lêkolînan kovaran e. Bes yanî fêdel em bêjin desteya perwerde û fêrkirinê kirine. Baş e ew lêkolînê ku hûn ji wan mamosteyan dixwazin. Hûn li akademiyê dihêlin, hûn çima mesela mamoste nakin berhemek yanî ekîd lêkolînên giran tê de hene, lêkolînên ku rastî jî mirov di sê heyvan de serê xwe ser lêkolînekê diêşîne yan hûn tenê dixine erşîfê û bi dawî dibe çîroka wê? Na na nabin berhemek mane ez bêjim radestî desteya perwerdê dibin. Ew lêkolîn radestî wan dikin. Ê ê go em bêjin perwerdekarê ku tevlî akademiyê bûne em bêjin meselen heya aneka Karên kirine, komîta me yê lêkolîna jî ew kar kirine bi hev dûr meselem bûne alîkar radestî dikin. Bes demên pêş de em bêjin dema ku ev xwendekar yan bêjin perwerdekar lêkolînên xwe çêkin me gotiye bi alîkariya komîta me yê lêkolîna jî bêhtirî xwe têkevin nav wa endama de encamekî baş bin û wê bibin. Me got him wê bibe berhemekî em bêjin wek kovarekî em belav bikin û him jî dibistan jî mesela aneka Dema ku em bêjin me mînak ser dibistanên bedîl ya meselen tecrûba hin welatan di alî perwerdeyê de çawa ye. Ê mane eva ya wextê ku di wana hevalê perwerdekar çêkirin û komîta me yê lêkolîna nihat nirxandin li gorî wêna fikr û fikrên nû cem wana derdikevin ji bo em li dibistanê xwe ya bi mamostê xwe û xwendekarê xwe re tetbîq bikin. Baş e mamoste em hêdî hêdî dikin dawiya xelaka xwe. Dixwazin pirsa dawiyê ji te bikin. Plansaziya we wekî akademî çi ye di van heyvên pêş me de? Rastî wek plansazî em bêjin xurtkirina akademiyê ji hêla zanistê, ji hêla endama ve em xurt bikin. Planên me rastî pir hene lê li gorî rewşa heyî jî em nizan bê wek tê bêje bi çi awayî em bidin xuyakirin. Lê me got kesên ku bên vê akademiyê kesên bên pispor derkevin. Yanî her di karekî de her di karekî dimeşîne di mesela di kêmasiyekê dibîn tu dixwaze cara bê zêde bike. Piraniya xwe rastî em karin bêjin xurtkirin, xurtkirina zanistê û avakirina em bêjin civakeke netew demokratîk, pir ziman, pir reng, civakeke em bêjin parastina jinê bike, civakeke ekolojîk yanî rihekî xweş têxin nav perwerdeyê de ji bo belav bibin. Paşa gelek spas Mamoste Henan Eziz, Rêveberiya Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejîk. Gelek kêfxweş bûn ji bo tevlîbûna te. Spas xweş. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê bernameya Rûniyan, em vê dekê jî gihên dawiya xelaka xwe. Armanca me yê sereke ev bû ku gelek desthiladaran dîroka me gele lêkolînên ku ji rastiya ji herêma me derketî li gorî xwe zîvirandin. Hêvî dikin ku ev akademiya me be, akademiyên ku hatine avakirin bibe bersiv. Û rastiya civaka heyî dîroka herêma me rast derxîne holê. Herî hêvdar ev xelek hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bin.